şêrîn bûkê. Dilê bûkê tike tike rema neke zeba paka lezke lezke hadê lezke lê lê bûkê narîn bûkê. Tenê hezkirin deriyên jiyanê ji wan re vekirin û ew dûrî kul û xeman kirin û di nava stêrkên ezîmana de xewnên xwe bi hev re çandin. Guhdarin hêja, silav û rêz. Ez Aliye Mihemed di xelekek nû ji bernameya Bîranînên Gustîlê. Guhdarin hêja, ez ê di vê xelekê de di nav taxên bajarê Dêrika Hemko biçim û rastî mala bavê Elî û diya Elî tên da ku em bi hev re pirtûka hezkirina wan û çîroka hevjîntiya wa vekin. Destpêkê de ez bi xêr hatina we dikim. Sax bî, ehlen we sehlen ser sere ser çava. Xêr û silamet hatin ser çavê min, ehlen û sehlen. Dîsan bi xêr hatina we dikim. Destpêkê de bavê Elî ji kerema te dikarî xwe ji guhdarên Hêviyê Fim re bidî naskirin? Ez Mihemed im, bavê Elî me, ehlê Dêrikê me, 84ê de zewicî me, ez xwêşa zaroka me. Xwedê we ji te re bihêlê. Diya Elî ji kerema te tu jî karî xwe ji me re bidî naskirin? Ez Şerîfa me, keça Nimet im. Ez ciya şeş zarokan me, çar kurik û du keç. Bavê Elî ji kerema te dikarî ji me re biaxivî li ser destpêka çîroka te û diya Elî we çawa hevdu nas kir, we çawa hevdu dît? Me çawa hevdu dît em di harekî de bîn. Ez ji eskeriyê serihîm. Me hej hev kir û min rabî me ji xwe re xwest. Û di heşt sala 84ê de em cîranê hev bî, em di harekî de, em zarokî re, em bi hev re bî. Bî nesîb, keyfa me jê re hat û bî nesîb, Xwedê kir nesîba min çi bî? Xwedê we ji hev re bihêlê. Diya Elî, çi hestê te bû destpêka çîroka te û bavê Elî? Xwedê ew xwe ke gotî cîranê me bî Hemed, çû eskeriyê kiçik bî. Ew çû ez jî mam ma yanî min fikra xwe wî nedikir çi cara mesela ez û Hemed hevdu re bizewicin. Dema serrihî hat keyfa îş min re hat û rastî min jî gotiye bilanê keyfa min jî jê re hat. Rastî gelek ezibî. Ehlî wî bi datayî ve û tiştî ve nerabîn hemî ewî kir. Next û tişt hemî wî dan û rastî min jî arî kir. Yanî tu bêjî ez bêjim te çawa yanî nextî wî heta min zêrê xwe danê. Xwedê ez himle bi keça xwe ve heqê kertê min ê dawetê min gustîlka xwe ya xidbê da yanî min wî gelek ezab hev re dît heta min gihan vê derecê. Hemdullah em ne poşman in zarokê me çêbîn û tu dibînî xaniyê me û tiştê me piço piço bes hemî bi zehmetî rastî hemî bi zehmetî tiştik sehil nehat ji me re. Erê Quran welê teebîn heyata xwe de û em ne poşman in. Dema ew ê hatî ji te re gotî çi hestên te bû? Keyfa min jê re hat, min negot nû. Min min got min divê. Keyfa ehlê min jî jê re hat ya min jî min got bilanê. Xwedê we şeref bide. Sax be. Çavê te dat xwînê mûzan û hîviya gel hatna te dibînê werzî mizgîniya piştî min tu dîtî dil kete xweşiya bê dihezim ji berî te dilê min ejiya. Diya Elî, dema bavê Elî hat tu xwestî tu pirsgirêk alî malbata te ve kesî ji te çênekirin? No. Aliyê wa ve hebîn bas yê me no. Yê mala bavê wî. Bavê wî meselen next nebî bidiyê. Arî nedikir. Rastî. Bas min jî texsîr nekir. Bas mala bavê min yanî jî negotinê ka tiştekî an pera ser tiştekî nesekinîn em. Welê feqîr bî Xwedê û em jî me welê feqîr hevdû kiriye. Bavê Elî, piştî te û diya Elî hevdû nas kir, te çû ew xwest we şîranî kir, şîraniya we hebû? Erê me şîranî kir, gor erf û adetê dinyayê me zilam me dê bavê xwe xwe re bi me alim anî me şîraniya xwe xwar me fetha xwe xwand û piştî wê me daweta xwe kir piştî wê me dekî. Şîraniya te te çawa derbas kir? Zehmetî. Wellahî zehmetî. Ew jî gor feqîrtiya me. Gor taqeta me, me şîraniya xwe piştî wê me dekî me daweta xwe kir. Daweta me hemî berf û baran bî qey nesîbê me welê bî. Erê bi Xwedê welê bî. Te zanî? Erê. Hecî qurbana yarê wê digo na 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 Hecî mihtacê yarê wê digo na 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 Yar were wê sax bike wê digo wê sax nakim jê te yar nabe Hecî Rast bûne rast xwe berde Hecî Emrê te nekê me ji heftê jî Devê te de nemaye diran jî Pir eyb e ji te re ez jî wek keça te me. Rast bûne rast xwe berde Hecî Emrê te nekê me ji heftê jî Devê te de nemaye diran jî Pir eyb e ji te re ez jî wek keça te me. Diya Elî, çi haziriyê te bûn ji roja şîraniya te re? Roja şîraniyê em sibhê zû rabîn. Min cilê xwe li xwe kirin em rast çûn cem kofêra. Em çûn. Ez û du hevalê xwe çûn, em çûn cem kofêra me xwe lefand ez hatim. Ez hat şîranî wê wê di hewşê de hemî rûniştîne ez wî di re xev de rûniştin. Ji min re cil anîn, xirat anîn, çantek tijî tişt xwe dihingê anîn mala xezûrê min. Û min serê xwe kofêra kir, poram hemî çêkirin, xwedê welê niha kofêra nizanim. Û reqisîn hemî çik û ez wî jî reqisîn û şîranî me xilas kir. Çû. Diya Elî, çi mewqifek cîwaz bi te û bavê Elî re çêbû dema hûn destgirtî? Wextê em dergistî her roj dihat mala me. Dihat mane hevalê birayê min bî. Gelek keyfa jê dihat. Bavê min rojkê hat berdayê. Gotiye ze gotina ma werî vê dê te her roj çima tê vê. Bavê min terî ve ket bijî ehlê berê ne got eyb e te her roj tê vê dê çi rojkî berdayê de. Got hemen wî jî carî dî neyî vir. Eşkere. Belê ez ber xwe ketim gelekî. Vija birayê min rabî bavê min got çima tu elê lê dikî nebe ji malê ya Hemenûrî e. Got ne eyb e elê bi dergistî her roj tê nespehiye. Te çitek negot bava xwe? Ne min nevîrî bî. Min deng nekir. Min deng nekiriye de. Got eyb e bila her roj neyê ev tişte henê lê terîf bî nêv de. Bilê dayê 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 pir zalim e ew nayê Ax dayê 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 ew zalim e ew nayê Bona têlê porê wî dişewtînim dinyayê Bona têlê porê wî dişewtînim dinyayê Dişewtînim dinyayê Tu nabînî nabînî tu halê min nabînî Tu nabînî nabînî tu derdê min nabînî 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 tu halê min nabînî Tu nabînî nabînî tu derdê min nabînî Nabîzî nabîzî tu dengê min nabîzî Ez nabîzî nabîzî tu sewtê min nabîzî. Diya Elî hina te hebû? Hine hebî, hine rismî bî, hatin keçik bîn, pîrekê mezin bîn, hatin reqisîn, bêhnekî xweş hewşa me de. Destê min hine kirin û çûn malê hemû çûn. Dema berê dibêjin hinayê re pere pê E, e pere pe hingê dibêjin xwedî 100 bîyan 500 500 nebîn hebe hingê. 100 wereqe pê vekirin. Em dibêjin 100 bîn. Tiliya min ve pêce. Ne hingê 100 wereqe gelek bîn xwe qurat kir. 100 wereqe pê ve girê dane rê ew hebî, ew jî hebî. Tu agir agir arî ez havîn tu baharî Tu agir agir arî ez havîn tu baharî Çend roja li benda te me îro jî bû şeftarî Çend roja li benda te me îro jî bû şeftarî Îro jî bû şeftarî Tu nabînî nabînî tu halê min nabînî Tu nabînî nabînî tu derdê min nabînî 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 tu halê min nabînî Tu nabînî nabînî tu derdê min nabînî Nabîzî nabîzî tu dengê min nabîzî Tu nabîzî nabîzî tu sewtê min nabîzî. Bavê Elî daweta we hebû? Daweta me hebî, me mitribê xwe hemî hazir kiribîn, di sê mitribî, Cemo bî, Ehmed bî û ilmhom mitribê Dêrkî bîn. Me hazir kirin, me pezê xwe, tiştê xwe, xwarina xwe, mezûnçiyê me hemî me hazir kirin, me xêliyê xwe hazir kirin, trimbêl bîn û Siûde me bî berf û baran, tevêm kiça serê me qusandin û ji xwe re reqisîn, yanî ehlê me. Û alim jî, mezûmçî me jî hemî hatin rûniştin û wê şevê me daweta xwe kir bi xêr û silamet tevên kir înşallah. Sê roj bîn gor urf û adatê dinyayê welê bî. Di wî wextê me de trimbêl hebîn, di wî wextê kevin de hesp bîn, xêlî bîn, ew bîn nebîn ne wek ji me heft roj bîn bes wî wextê me de sê roj bîn. Te roja ewil te çi dikir? Çi haziriyê te hebûn ji roja ewil re? Roja ewil me kursiyê xwe, mitribê xwe, Yê stranbêjê xwe bê mitribên me me hemî hazir kirin, me kursiyê xwe ji mezûmçiyê xwe re hemî hazir kirin. Wek gotiye em istiqbala we de man sekinî heçê kerem kir hemî hatin rûniştin û piştî mitribên me tembûra xwe li da alem rabî ji xwe re kêfa xwe kir reqisîn ji xwe re. Em man heta saet teqrîben yekê şevê dawetê me welê ne heta yek di doyê şevê dimînin piştre difişkilê çin roja heta roja dî dîsa tên. Roja dudoyê jî û roja sisê jî roja sisê difişkilê herkî sersibaya xwe danî her tiştê jê tê sersibaya xwe danî û wira xwe xêr dikin û silav. 50 wereqe 25 wereqe 50 bî 100 bî yanî ya gelek gelek 300 wereqe bî 200 bî 300 bî. Wî wextê me de beriya 40 sal. Wê wextê de berê de pişderî bî. Birê keçkê bî, xalê wî bî ew pişderî dawa de manjekî dikirin, dawa meselen ka hewqa pere de xalan bî, dawet kir welam bûkê em der nahêlin derkevê hûn pişderiya me nedin me. Ha wî wextî welê bî. Bija ev wextê welê piçkî alem waî bî û seqafet zêde bî ew bî dej va adatê turasê berê hemî berdan yek kevin berdan. Pêreyê min de va adatê xwe berdin. Ez pêre min. Ê însan waî dibê. Ê însan dibê pişkî pêş bikeve. Ez çêkim çêkim li dînê û kebr û ka çêkim li dînê û Hey çêkin çêkim en çêkin kebr û ka çêkin Ez aşqê û kevrê li dînê ji belgê gulê kir li dînê û Ez aşqê û kevirê bi qurbanê ji belgê gundê kir. Ser sengê û dostê bi lê dînê û xem ka sibhê kir lê dînê û Ser sengê û dostê bi qurbanê û xem ka sibhê kir. Diya Elî çi hestê te bûn roja şahiya te çi haziriyê te hebûn ji wê rojê re? Ew roj nexweş bîm ho tu bî kûn ji mala bavê xwe jî berdê tu çêm ho zanê roja talî ye. Rojek nexweş bî roj sibhî ez rabîm dîsa weke şîrane çûm cem kofêra kirasê spî min xwe kir û kofêra serê min lefand û em hatin ez hatim mala bavê xwe bêhnekê rûniştim û nûka timbêlê hat ez birim û em girîn ciya min girî ez girîm xwehê min girîn xwedê xwe hikî em pay min ket heta me anî malê jî me dîsa derxist kiçik bî û dîsa bî roja dî bî ser sibehî ew cilê bûkaniyê min êxistin. Min kirasik dî adî li xwe kir, dîsa ez birim şari'ê cem zavê rûniştandim û dîsa me firavîn da xelkê, dîsa alem reqisî heta piştî nîvro firavîna xwe xwarin herkî çûn malê xwe. Welê bî. Berê welê bî. Daweta te sê roj bû, çima tu dixwazin hew rojek bî? Ê ne welleh xweştir em ho te'ebî. Te'eb bî, hemî te'eb bî, hemî ezab bî, alem ho ve te'ebî. Sê roja alemê xerîb dihat meselen goşt çêdikirin, hinka sîtil deynan ser agir û hinka ço elmuhim lebeke hebî gelek hinka firax keçika cana cilê wê bûka cilê wê dihatê li wa divê firax şiştiban. Ê niha dinya pêş ketiye niha te hew dît mal girtin ma ne weye divê ma ehlê mala bûkê ev tişt kiriban. Ê cana xweha bûkê bîkûn cehize deke wa cila bêxe nîvro ti sesê ew firax şiştin nûka ser cil xwe dikin dihat reqisî. Gelek lebeke hevî niha nîne welê. Niha nîne niha xwehê bûkê belkî firaxa jî nabîne. Wala di mirin ha qa firax dar cavê tanî hemî ev taniyê ser tifka bî. Yanî mihot reqsî bêhna goş mihot ha. Niha bêhna miskê pê veş miho nayê. Ferq heye ferq heye xweşî û nexweşî ferqayê heye. Diya Elî, çi cudabûn heye di navbera dawetê berê de û dawetê niha de? Niha dawet bîne şevek ê ji feqîran re gelek baş e. Carê sê şev û sê roja xwarin dan xelkê. Ê sê şev û sê roja mêvanê wa diman malê wa. Carna rê nebîn çûn malê cîrana dirazan. Wa her sê roja. Ê gelek mod teebî, gelek mod teebî bes niha xweş e lê şeveke têrî meqsefê wan jî ji xwe tu mêvana jî nabînî, mala te jî narazin. Wê şevê timbêlê çi. Bes sê roja me bi xwarin xelk xweyî dikirin. Ê zehmettir bî, niha sehl bî, hingî dibî dinya xweştir dibî. Wekî dawetê me vija heyamkî derkevin ser merîx ev jî nemînî. Walla walla dinya li ber min ha sehltir û xweştir in dawet. Hingê zehmetî hebî meselen pere kêm bîn alem mutexelif bî cem bavê bûkê netişt bû ku zava cem hev rûnin. Walla netiştin. Digo kêr nayê cem hev rûnin kêr nayê verê şimalan dibin. Eşk û sed te xîlafat ketin tê de. Bas niha dinya pêş ketiye Xwedê keçan birine keçan ji cem kofêra çû em nedîtiye jî. Hê pêş ketine ekîd pêş ketin çêtir e ne çi me çêtir e ji min yek mutexelif bê. Adat hingê welî bî. Bas niha tişt giran in. Weke tu bêjî meselen xesale, berade tişteke mo nika bikirî. Hingê tiştê me hemî meselen qedehê xwe hemî kirîn hezar wereqa. Wellahî belkî nebîn hezar. Qedehê malê û şûşê di nava yê 50 hezara bikirî nabê tiştek. Hingê tişt erzan bîn. Min welî ser ewdiyayê nedisekinî ser pere. Pere gelek welê mesela tişt pê dihatin. Ê bûkek te 25 hezara cehz kir tanî mal de. Ê niha tu bi milyonkî bûkekî nika bînî. Ê niha zehmetî jî tê de heye û bes tiştê tu bêjî weke dawet û weke ev ewdiyê welê sehltir in. Bes tu bêjî li wê de hingê çêtir bî. Yanî weke tu bêjî xirada dikarî bikirî dikarî tişta bes ne weke yê niha bîn rast. Bes niha heta zewicê difelişî. Diya Elî daxwaza te demê berê de tu werê xwestin an ku demê niha de? Walla niha min diviya ser min xwestin. Ez ê çûba me qisefê, ez ê çûba ev hingê pêşketina lê zêde nebî sê roj û sê jev bî nexweş bî. Niha pêşketin heye niha meselen dikarî timbêlê li ve qadera min ho digerînin, min ho dibin dikarî herî şehr el esel. Ê dinya pêş ketiye wala ne weke min niha niha bêje bila werî bixwazim. Berê dawet heft roj bî. Heft rojê xwe dikirin dahol û zurne û kemançe bî û bûk ser xêliye tanîn ser pişta hespa bî. Heft roja dawet me dîtiye. Vêca îro dawet alem pêş ketiye rojkî çêdikin. Berê heft roj me dîtine hemî jî bi xwarin bi kêf û dahol û zurne û reqs me dîtiye. Heft roj ser hevdu şahî. Şahî bî pey hebî hemî pey. Heft roj me dîtiye. Bes kon didanîn mezbeh û tiştê welê nebîn hemî kon kon didanîn û û hemî bin kona de bîn û ev tembûr ma tembûr nebî hemî kemançe û dahol û zirne bî. Me tîrka ava kir leylim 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 xweşiyê jî bar kir lê distê mişte nabê Me tîrka ava kir leylim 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 xweşiyê jî bar kir lê distê mişte nabê. Diya Elî, Ti pêrey di do bi hezkirinê bigihine du an jî bi zewajê teqlîdî. Na wala hejê kirin. Min hejê kirin. Wextê min hejê kir, min got te bavê xwe adî, got te divê heme nûrî, min got e. Got wextê te bivê ve rojkî dilê te bihêlê an tu bi qehrî tu neyî vê malê de. Fe'len wextê ez qehrî min netwîriye ser mala we. Çikû min kirbî. Yanî min bi rîdayê xwe ev tişt kirbî. Ê ku bavê min mesela kotek ez daba min belkî her roz xeydî bam. Belkî her roz xeydî bam hatime mala bavê xwe. Xîlafê min wî çêbiban jî ez nedihatim. Rojkî tu nez xeydî ez xwe vegeram hatim malê. Kisik nehat xweyî min. Çikû min bi xwe kiriye. Bes keçik û kurik ser hub welê hevdû bibînin ji hemî tiştî ji ber min çêtir e. Niha keçê xwe min do dane mêr her tika diviyan. Ebeder min ne ne min jî ne bavê wa jî me ne gotiye bikin ne me îşê xwe xwe aniye. Ne nextê wa jî me nerahiştiye. Ebeden. Xwedê 50,000 nextê keça min dane min got heq şîr e. Got ji dê re ye. Keça min nehişte bibînim jî. Welê bir da xirat. Ev bavê jî got min firingik yê navê. Ebeden. Yanî keçik jî weke kurkan e dibêjim yanî min got keçê xwe bidê mêr. Yanî ser hub li ber min çêtir e ji hemî tiştî. Xîlaf çênabin zû bi zû. Bavê Elî çi nerîna te ser va gotinê diya Elî? Ez jî piştexaliya wêre me û Xwedê me bi hejêkirin bigê hev gelek baş e û Xwedê me bi hejêkirin ne adatê berê cana çûn pîrek keçekê ji zarokê xwe re nedîtî. Hemîd bî xîlaf û dibîn reşê hev û te jinik dî anî û jina xwe diberne Hemîd bin meşakil û Xwedê me bi hejêkirin gav xelas êdî me nikarê yanî bikevê di xeletiya de. Ciya min digot bavê te heş min kir. Got bavê te xwe ji ber min tavê çala de. Kevca çal hingê çi ne? Erê. Got bavê min rojkî ciya pîrka min dibêjê ez keça xwe nadim Nemet. Yanî xeberkî ser mamê min dibêjê bavê min çê pîrka min li çolê dikujê şilêdanê. Got Şêx Biram Heqîn giş bana qesê. Got pîrka min li darbestê siwar kirin anîn mal. Got bavê min pîrka min dabî fel dişandî got tu derê nehişt bîn sax. Gotiye çima tu keça xwe nadî min. Elmuhim got xîlaf çêbî got ew nema didinê. Got Şêx Biram Heqî hat, hat silha pîrka min û bavê min kirbî. Got bî divê tu keça xwe bidiyê de û Xwedê wekaleyê himle bî kurekî jî bînê. Fe'len got ciyam kurkek anî. Erê hingê xîlaf hebîn ser tiştnê besît hevdû vedigerandin. Bes diya te jî bi hezkirinê gihaba. Ekî diviya, diviya heta gihayê. Wela hejê kiribîn gihabîn hevdû. Ji bo vê yekê tu bi hezkirinê re yî. Ez niha meselen hub ji hemî tiştî ez dibêjim berim çêtir e. Xîlaf çênabin. Hûb hejêkirin bike weke berê tu ebab serêyekî de terî meyzînî jina te wela ne te ez dijim ev ne te ew diye. Yên ha dinya pêş ketiye ber min çêtir e. Me de nikarî bikî. Bas berê ba didanê kî ba dan hev. Hinek hene mutexelif nêv me de ji xwe xilas nabê. Bas kêm biye gelek kêm biye ev tişta hemî. Xwe ez dibêjim belkî nemînê jî rojkî destê hev bigirin her baba bay. Bavê Elî, tu çi cudabûn dibînî di navbera jiyanê de demê berê û demê niha de? Xwedê berê em ê behsa Dêrikê bikin bila bê Dêrik hemî bila sed mal ba an bila 150 mal ba zêdetir nebî te vêm kijim çawa. Yanî bes mot şair ya heyata berê wek miho malik bê kufletek bê ne wek niha. Yanî em biçon mala kî me xwarin bixware wek me hesab dikir mala xwe mesela mala wa me hesab dikir mesela keçê wa me hesab dikir keçê xwe mesela wek xwe xwe yanî te vêm kijim çawa bes îro ferqa îro û berê de gelek heye. Rast bî heyat mesela te'b bî mesela alem diçû mesela darase nebîn palehî bî û tiştê welê bî heyat gelek te'bî bes welê kêfa wî jî gelek hebî niha gelek xweştir. Rast e îro welê me însan mesela ne wek berê dişixulê yani hema tu çi bêjî heyata berê ji heyata niha gelekî xweştir bî. Xweşbîna îro ji berê xweştir e bes heyata berê ke ehlîtî û mirovatî û însanetî jî niha çêtir bî. Adatê berê xweştir bî jê niha. Berê mesela em ê bêjin em em vê mentîqa Dêrkê de ne em hemî malik bîn. Yanî emrê me dibî 14 15 sal em bîn û keçik û xort em va çema de diketin ev ev kehniya mêra digotin ev kehniya eskeriyê bî ev kehniya jina bî û em morîk hevre leyistin. Emrê me bî 14 15 sal yanî em hevre leyistin keçik û xort em hemî bevre bes me tiştik ji dinyayê fêm nedikir yanî. Ê cîlê berê ferqa niha û berê gelek heye. Ji heyata berê gelek xweş e. Ev ça malekî min ê xwarin bixwarin min destê hemî em ehlekî bîn em hemî wek gotî heleq. Vêca mişkila me ya ya niha Dêrik mesela mentîqa mezin biye. Biye xelt û mez te vêm ki ça ne ev vî nas ke ne ev vî he nas ke ne ev vî ha nas ke te ne wek berê bî. Yani berê gelek xweştir bî. Belê diya Elî çi nerîna te ser vê gotinê? Berê ez dibêjim îcar reya min de niha ji berê çêtir e. Keçikê me edebtir in. Berê revandin hebî niha li kêm biye. Revandin sedê biye yek. Berê her me de tew dît yekî yek direvand. Ev ji çiyehingî wa eybî ne. Ê kî bivin dikin. Berê ne didan wa tew dît yek revandin ew keçik bî hat bîkûn hat kuştin. Niha ez dibînim çêtir e belkî. Keçikê me rast e mesela niha cilê wa û tiştê wa ne weke yê berê ne. Berê mesela cilê wa bi sitar bî. Bes yê me niha welê jî li ber min ji yê berê çêtir in. Me dîtiye bûk ser pişta hespê bînin de yanî mala zava û ravandine. Ne berê hebî berê niha ne dara edî. Ma ji çi netîce hejêkirinê ye. Heş hev kirine daye de ser pişta hespê ravandine. Diçûn du car çûn sê car çûn bavan texelif bî nedidan keçikê digot çerxû dirafî. Ên hay bijê bav tu min nedî xwedê tu çûyî av av çû ji xwe bibin didê keçik yê dilê xwe dikê revandin kêm biye. Meselen min exlaqî kêm biye. Mesela berê xelkê xef dikir quncika de heta muqabelek xwedê niha eşkere. Adî yanî dinya biya adî alem pêş ketiye ji va înternêta ji va telefona ji va tişta. Feraden ez ê ser bavê xwe bêjim. Ez bêjim bavê min ti kes wekey ser me re neteebiye. Bavê min em deh însan xweyî dikirin. Deh însan her deh însan xwarinê xwe jî didan me. Yanî ez bêjim te bavê min her roj xwarinê xwe jî dan me tu feqîr. Yanî heta tu bijî derecekî bavê min şixulê vê qa dêrkê kiriye. Yanî çi şixula zehmet bavê min kiriye bes em xweyîkirinekî xweyî dikirin em ne dişeirîne feqîr in. Ê bes niha deh însan bi şixulê nika malkî xweyî kin. Nikarî. Di 84ê de maaşê me 1100 wereqe bî, 1200 wereqe. Bi xwedê xilas nedikir. Yanî ji ber jî dima belkî 100 200 wereqe ê na ê maaşê me 50,000 jî bi xwedê têra min hona. Nîne têra min hon nake yanî hatin nîne serf zehfe hatin nîne. Xwedê welê na wext. Ew tiştê welê nebîn refahî. Jika heta berê xweştir bî te tiştik bixwara tama wê hebî te yanî te nan yek nanê tenûrê wê li vê çola çêkire xwedê bêhnayê dihat vê dê. Bêje îro tama tiştekî nemaye. Yanî mêrkê feqîr xwedê em hemî feqîr in. Bêje xwedê wek gotî ne em zengîn û elhamdulillah şükür ji xwedê em ne em feqîr in. Bes ku însan berê digotinê rojek were ku deh bişixulin malkê xwe bikin ev roj e. A ev roja em tê de. Û fi'len ji te xalî berî hemî serhatî ne waqi'î ne û tiştek vir nîne. Ev em ev çavê xwe di. Li cem hûn nizanî dinya belkî xweştir bibe belkî dinya pêş bikeve bi xwedê hûn nizanî. Yanî heta niha dinya nexweş e. Û Xwedê bike ya xêr tê de. Vara vara wa lê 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 nale nale way way Van herama lê dînê nale nale way way Gel xwe tînê lo bira qurm û dare way way Gel xwe tînê lê dînê qurm û dare way way Lengê kinivê lê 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 sêva kale way way Va lengê canivê lo bira sêva kale way way. Belê diya Elî kesê ku niha dizewicin tu çi dixwazî ji wan re bêjî? Ez dixwazim emrê wa bibe 50 sal jî bila ji xeynî hecêkirinê nezewicin. Bizewicin ne bi hecêkirin bin xîlafê hebe. Ku hecêkirin bê qetik nan hebe miho bixwe miho mirtah e. Bes miho ne bi hecêkirinê bê ela tûl hêncetokê miho hene û miho ne mirtah e. Miho karê hêncetkî heş derzîkî çêke. Xwedê li ber min hecêkirin ji hemî tiştî hecêkirin ne ku tu bêjî hube yanî min heş yekî kire ez ê bînim hecêkirin dibê tefahum jî. Miho tiştê xwe meselen xîlafê miho çênabin miho hevdû fêm dike. Di wê hecêkirinê de jî ne ku hem hina di roja heşte kir ez te bixwazim divê te nas kim. Divê miho hevdû nas ke, divê miho hevdû bi derzînê exlaqê wa, tib'ê wa me ne. Cana hinik ser tib'ekî basît te dît hatin berdan. Û ew xwe bîdayê de û belkî ew keçik ne welê, ew kurik ne welê. Te dît te yek kir xortê wekî nîne, te kir derket dilpîs. Vîkûn te nedîtiye te hejê kiriye. Bes divê tu vaqa tişta bibînî heta tu yekî bikişî. Bê dîrase divê mo xelkê nekê. Ya Elî tu pê re keçik bi temeneke biçûk bizewicî an na? No. Xwedê keçik mezin nebê, emrê nebê 25 sal bila mêr nekê. El ber min welî ye. Ev keçik ne zanê xwarinkî çêke, ferada ne zanê firaxkî bişû, ne zanê ştegalîkî ser hev bêjê. Hemî tiştê hê weke murahiqin mixerbetin. Xwedê wî mêrî bikê jî belkî ji murahiqiyê derkevê dî keyfayê jê re newê. Însanet muraq dem ho keyfa mo ji deh însana re tê. Yek ji ber mo re dûrî ji qe heş mo dikê. Xwe bîkûn mo meyzandiye. Bes piştî emrê mo giha vica mo bi xwe hêdî fêm dike meselen ev hejêkirine ev mêrkirine mo ji xwe re bi sitrê. Ê xwe kiçik bin nizanin. Hema ji waweyê welê weke lebikekî an xwarinkî tu bidiyê. Di reya min de keçik mezin nebe bila mêr neke û xor jî welê. Û ti bavê Elî çi nerîna te ye ser min? Bi Xwedê tu werî ji du nahiye hene. Berê zarokê xwe dizewicandin, zû zewicandin ji ber kur bigihê bab. Siba ev bab hê emrî mesela em ê bijin 50 sala zarokî wî lê gihan nahêlin bab bikevê. Ev berê welê bî. Ev zilamê bi yanî adatê urf adatê berê welê bî. Bes ev xwe tu werî ji nahiyekî ve seh e jî û xelet e jî. Em dikarî bêjî bên qewsên. Yanî xelet e jî û seh e jî. Em ê bêjin meselen Berê çawa bî? Berê mesela zarokê xwe zewicin me got ji ber kur bigê li bab bigê bî me heys û nehêlê bab zû bikevê. Îro tu werî heqîqetê gerek kur yanî wexta mo kurê xwe zû bizewicînê heyata niha gelek zehmet bîye. Eqel şî eqel şî lazim xort emrî bibê 35 sal xwe bikewnînê, misteqbilê xwe bikewnînê, mesela zurûfê dê babê xwe, mesela niyê zengîn dê babî dikarê jê re biqedimîne. Eme mêrkê feqîr, yanî heta bi zewcî jî zewaca wî cehîm e, yanî kemadiyen ha. Yanî em nabêjin te kemadiyen. Yanî heyat gelek zehmet bûye. Hêdî mesela bi 10,000 û 20,000 berê berê bi 10,000 te dikarî gundekî bikî. 5,000 te dikarî gundekî bikirî. Îro nemaye, qîmetê pera nemaye, heyat gelek zehmet bûye. Vêca li wa diekisê, bîkûn ev xor zewicî nîne bi qedmînê ji mala xwe re. Kirêdar e, yê kirêdar çiqe yê bêje ka ka kiriya min nîne bidê. Te ew jina xwe meşakilê aîlê di mal de çêbîn û taliya wê hinek yanî tu dikarî bêjî serî 80% jê 70 jê jinê xwe diberdin û te zarokê xwe dibiterriqin û bi dinyayê dikevin. Yanî zirûfê me îro welê ye. Berê xweş bî. Berê yanî dê bab ha zarokê xwe diman, îro nema, îro kur, îro bab yanî ez dikarim bêjim gelek jê zarokê xwe tavêjin. Gelek jê zarokê xwe tavêjin. Nîne, feqîrtiye Uca hemî dibin meşakil û dikevin di malê de û xwe hemî yek derve xira dibin ke mujtema mo xira dibin yek derve. Ne ne berê eyn weke dibêjin te welê bî. Me dîtin û gelek xort meselen ez wan nas dikim te fêm kir çawa babê we zû zewicandine. Te hew dît jina xwe nedî çû jê re bê kur jinkê bibînê. Ê teyib ev jinkah meselen bi dilê xort e ne bi dilê wî ye te fêm kir te hew dît ku te kîj kurê xwe re anî. Tarîkê ev jin dibe reşî wî. Mecbûr bê çi jinik dîtinê xîlafê meşakilê aîlê hemî di mal de çêdibin dixuliqin. Belê bavê Elî, diya Elî ez spasiya we dikim we derfet dayîma derbasî mala we bim û ez bi hîvî me ku jiyana we bi kêf û xweşî berdewam bî. Xêr hatin û selamet hatin baş bî we wek gotî we tiştê berê hemî anîn bîra me me ser guhê xwe rabîn we îro wek we tiştê berê hemî anîn bîra me û em kêfxweş in bi we û ser serê min ser çavê min hatîn. Hûn xêr hatin hûn ser serê min hatin we ev tiştê kevin anîn bîra me û kêmayê me hebin qusura me efû kin gelek kevin in ev tişt û ser serê min hatin. Belê dîsa ez bi xêr hatina we dikim belê guhdarên delal. Belê guhdarên delal em gihan dawiya xeleka xwe ji bernameya Bîranîn û Gustîlê ta çîrokeke dî û xelekeke dî hûn bimîn di xêr û xweşiyê de.